Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Bînenê berêz xoş divê selavet Xwedê li ser hewa bin her cihekî hîn lê bin. Divêtin ev rûkê de behsê diyardeka nexweş bikin. Diyardeka wasa û dilê mirovî pê tê şîtin. Eva henê ku gelek cara dayik û bab îhmaliyê dikin beramber eyalê xwe. Beramber zarokê xwe û wana fêrî nivêjê nakin. Ku ji bîr nekeyin pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hedîsekê de me ya diyar kirî û dibêjîtin wextê ku eyalê hewa geşne heft saliyê hîn emrî li wana bikin ku ev biçikî tenê nivêjê bikin. Yani berî heft salî bidin te amadekarî kir bîtin ku ev biçikî hinê nivêjê biketin. Belê babilê borîn ve. Ne ku heft saliyê, belku yê geştîne 20 saliyê jî û nizane nivêjê bikin. Xwedê Teala sehil ketin. Û ev hinê jî zivirî te ve bi rexê dayik û baba. Ku dayik û baba îhmaliya kirît ev hinê de. Û rosa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bêjin her gavek ev biçikî tenê geştine 10 saliyê û nivêj nekirin, Bêtin ev bicikê tenê bêne êşandin bo çi da ku fêrî nivêjê bibin. Ji ber ku roja qiyametê yekemîn tiştê ku hesêpê digel mirovî tê de kirin nivêj e. Eger ev nivêja henê hate qebîlkirin, îbadetê dî jî dê hemî hêne qebîlkirin. Ji ber ku ev nivêja henê ye wel misilmanî diketin ku ji xirabiya bête parastin. Vêca ey dêka berêz, ey babê berêz, çavê te li eyalê te bîtin û wana fêrî nivêjê bike. Ku zana dibêjin êkemîn tiştê tu nîşa biçêkî dê ev henê ku tu ewî fêrî destnivêjeka can bikey ku bizanîtin destnivêjeka paqij bigirîtin û piştî hingî tu bîne bi rex xwe ve bila digel te nivêjê biketin. Çend ya can e demê ku em biçîkekî dibînin dikê bi rex dêka xwe ve, rex babê xwe ve, rastiya wî xwe yê nivêjê diketin gel wan. Dê vêca aha vê reka henê tu bi kar bîne, zarokê xwe be bila destnivêjeka paqij bişûtin. Û bîna dana bi rex xwe ve bila nivêjê digel te biketin. Ne ev û kî em bînîn ku tu li biçîkî biheytînî û bêciyê te xwe paqij nekiriye û tu nivêjê nake yan jî ji rexê hindek dan emro ve ji mizgeftê kene derê û hewra lê pêlin nexêr ya xelet e. Ev hinê we dirist e ku tu dîvkeftiyê pêxemberî bî sallallahu aleyhi ve sellem û li heft saliyê tu vî biçîkê hinê fêrî nivêjê bikey û emrî lê bikey ku nivêjê biketin. Ev hinê we dirist e Rabbul Alemîn hîdayeta hemî eyala bidetin û berev başiyê ve bibet. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn.